Slav, hevanlo, evidarım herkes başı, hunjit selametin. İro dixwazim hinek bara sohbet bikim. Dixwazim dirêj bikim. Tilê nîm hene, pêvajiyekê heye li Bakurê Kurdistan Tirkiye qaşo berdewam dike ama dizane ber bê derê ve diçe. Şer heye, pevçûn heye, hêzên dewleta te Tirkiye bextin, êrişên ser herêmê dikin, êrişên ser Kurdistanê dikin. Bendava tîşirnê hê Dîta dewleta Tirkiyeyê de ye. Ew gundên derdora Kobanî li Başûrê Kobanî gundên Sirrînê tev dibin tehdît Tirkiyeyê de. Yani pêvajiyekî pir ecêb e. Hên wan wezîrî wanê parastinê danî de dibe normal e. Jaliyek ve rû pevçûn didome, jaliyek ve jalok heye. Yani tişekî wisa hatibin jî li hin deverên cudeyên cîhanê ne wisa ye. Li cem ev bi tu şekilere were qebûl. Yani çima. Ya êdivê bidîme wî ji dewleta Tirkiye re dibêjim. Dar tuyî were lêborîn bixwaze, özür bixwaze, min xeta kiriye, sed sal e min xwest qir bikim, min nekarî, ez lê bixwazim. Şer û pevçûn bidin sekrandin ji Kurdan bêjin. Heqê we deynê we çi be em bidin? Nabe dewletekî bêbext e. Dewlet ji terorîzmê xwe ye. Ji ber vê niha Newroz nêz dibe, em hinek li ser bifikirin. Newrozê çawa dikare wesîleya bi destxistina maf û azadiya. Mafê me ê netewî. Yani ev pêroya ku nikaribe mafê me ji dewleta Tirkiyeyê yani merû çawa dikare yani merû piştgirî bide pêvajiyê sirf ji bo rawestandina şer sirf bo rawestandina bi dawîkirina tevgera Kurd nabe. Tevgera Kurd, tekoşîna Kurd û Kurdistanê tevî nabe. Merû bazê xwe êşer û pevçûnan çekverî desteknandin. Ama daxwazên Kurdan ê mafên netewî, bi karanîna mafên netewî bidome hevan no. Ne başê hûn dibêjin? Çawa deng ne başê? Ez cardim biceribînim. Eger deng ne baş be problem. Yani Daqekî. Deng. Yani niha ez tiştekî nabînim. Yani anhaj mara bînin. Eger deng zaten xirab be, deng dibe. Allah. Çima dibe? Yani deng yani heyf e ana vê derê de bibînim. Deng çima dibe? Ez ana hal dikim. Yani ez jî ana hewl didim kim deng çima dubare dibe. Ez ana li xwe godar kim di zindî de. Deng baş dê min. Deng baş dê min hevalno? Ne xirab e? Gotin dubare dibe. Allah. Tamam. Wê demê em çawa bikin Ha deng niha çawa ye? Anha çawa ye? Tamam. Anha deng çê dibe gelo? Eger anha çê be em dikarin bidomînin.
Vallahi heyfe. Ev meselenin tekniki yani nizanim çima olsa dubare dibe. Eğer çi bu em dikarim bidomînin. Heval bêjin. Wala pir nebaşe min ji dengê evê girt. Tamam. Hevano niha Newroz heye, 21 Adarê Newroz e. Em hinek ji xwe bipirsin, di vê Newrozê de merû dikare kîjan mafê xwe derxe pêş. Merû Newrozê bike wesîleya bi destxistina kîjan mafan. Vê derê min dixwast ez bu ara nîqaş bikim. Tamam. Okey. Îjar hin nûçe hene min ji were amade kirine, di Newrozê de me gotibû daxwaza xwe ya serekê mirov çi wa bîne ziman. Mesela ê min ez tişta ku herî zêde li ser disekirim pêşxistina perwerdeya bi zimanê kurmancî ye. Çi dibe bila bibe. Di Newrozê de em mecbûrin mafê perwerdeya kurmancî derbixin pêş. Müfredata xweser. Yani zarokên Kurdan ne mecbûrin weke zarokê Tirkan perwerde bibînin. Em divê sîstema xwe, müfredata xwe arzî bikin, xweser bikin. Asayişa xweser. Ez naxwazim divê em daxwazê xwe wisa rêz bikin. Asayişa li Bakurê Kurdistanê divê xweser be. Yani zarokên Tirk tên li Amedê, Wanê, Colemêrgê, Mûşê, Qersê, nizam ku derê asayişa me birêve nebin. Em bi xwe bibin polîsê xwe. Ev divê were ziman. Ama yê herî mühim jî neslan nû, zarokên nû divê perwerdeya xwe bi kurmancî û li gorî dîroka xwe bibînin. Tu însanekî ji ber fikr û ramanên xwe neyê girtin. Daxwaza Kurdistaneke serbixwe hebe jî. Tu Kurdistaneke serbixwe bixwazî jî eger serî li rêyên çekdarî nedî divê heqê te hebe. Yani tu însanekî divê nikaribe te bavêje hepsê. Niha ev di Newroza de merûvan tiştan dikare bîne cî. Tamam. Ez alîkê de mesajê ve dixwînim. Hevando ez derbasê nûçeyan bibim. Li Laskiye teqînekî pêkat dezgehên çapemengiyên xwecihî dibêjin li bajarê Laskiye yê peravê Sûriye teqînekî mezin çêbû di encamê de avahiyekê ji 4 qatan hilweşiya hat diyarkirin li gorî agahiyên destpêkê teqîn li taxa El Remî li Albaşûrê Laskiye çêbûye kuştî birîndar gelek hene lê encam hê tam nediyar e ji ber ku niha xebatên rizgarkirinê dewam dike li gorî hin çavkaniyan jî ev teqîn ji ber mûşeka ku li hundirê avahiyê di dikana bermayiyan de hatbû depokirin pêk hatiye. Yani ji derve ve mudaxale nehatiye kirin dibe ku hin çek û sîlah li wê derê de hatibûn komkirin di Bodromê de ew sîlah teqiyabin. Ev tiştekî mümkün e, ew jî mümkün e. Îja meseleyekî din jî Komîteya Amedekariya Destûra Bingehîn ya Sûriyê teqez kir ku navê welatê Sûriyê weke Komara Erebiya Sûriyê wê bimîne. Ev tu guherîn çê nabe ji salan virve. Ev ji xwe ev nûçe ketibû ajansa we jî bi xwe goderî kiribû. Yani anayasa destûrekê nû tê amade kirin li gorî ola İslamî jî wê wisa bimeşe. Lêbelê wisa nabe rêveberiya xweser ku bi Qesedê, bi Mazlûm Ebdî, bi Ehmed Colanî re peymanekî imzê kiribûn, normal diviya bû ne wisa ba. Peyman a ku beriya çend roja min ji we re pêşkêş kiribû bixwasî 20 xal li pê hev ew hêjî derbas dibin. Ama kîket dewrê çawa kîjan hêzketin dewrê ji nişka ve guherîn çêbû wan xwe amade kir komîteyekê Destûra Bingehîn amade kirin. Ez dibêjim qey mirovên derdora Ehmed Colanî dixwazin ji xwe re Sûriyeyekî piçûk li gorî xwe çêkin. Ew jî ji Şamê heta Helebê herêmekî piçûk bila piçûk be ya me be li gorî sîstema xwe ya şerîetê dixwazin ava bikin. û ez dibêjim qey pir îşê wan bi rêveberiya xweser ya Rojava tune ye, bi herêma Durziyan jî tune ye. Ez bawer dikim derdora Laskiye jî ew ê ciyekî ji Elewiyan re bihêlin. Yani wisa dixwaze, wisa xuya ye. Ji ber vê yekê pir rehet dikare Destûra Bingehîn ya herêma xwe çêbike. Yani ev pêşniyaza ku hatiye kirin ancak ji bo herêma wî mümkün e, ne ji bo temamê Sûriye. Ji bo temamê Sûriye destûrekê modern li gorî medeniyeta îroyîn hatiye amadekirin û ev 12 salên jî bi rêve diçe ya rêveberiya xweser ew dewam dike. Niha daxuyaniya rêveberiya xweser heye
bi bonaya salvegera çardan ya alûziya ku li Sûriyê dest pê kiribû daxuyaniyekî nivîskî heye ez dema ji were bixwînim paşê ez cih bidim daxuyaniye HPG ku em binêrin şer û pevçûn çawa didomin divê pêvajoya qaşo aştiyê de. Dewleta Tirk bêbexte haye ve jê hebe tu car baweriyan bi vê dewletê bi rêveberên vê dewletê naye. Îro 15 adarê dibêje salvegera destpêka tevgera Sûriye li dijî rejîma Baasê ya despot e gel di vê rojê de daxwaza azadî, adalet û demokrasiyê kir. Ev tevgera gel ya şoreşa gel ya jî şiklekî din jî mirov dikare bêje ji 14 salan ve berdewam dike derbasî sala xwe ya 15 dibe di naveroka xwe de yani di eslê xwe de şoreşa gel e li dijî zulmê ye li dijî siyasetên bi dûrxistinê û li dijî siyaseta yek rengî ye. Yani merov zorê li hemî milleta bike ku bibin yek reng û siyaseta dûrxistinê jî rêveberiya xwe ser dibêje. Ew jî tê mena merov van însanan, van milletên cuda ên li Sûriyê ji biryaran dûr bixe, ji rêveberiyê dûr bixe. Ev şoreşa ku millet daye dest pê kirin bi hilweşîna rejîma Baasê di heştê kanûnê de bi encam bû. Ji bo tevahî pêkhatî û mezhebên li Sûriyê destkeftiyekê mezin e, jêdera hêvî, kêfxweşî û serbilindî ye, ji ber ku yek ji armanc û hêviyên gel avakirina Sûriyeyekê ji bo tevahî Sûriyeyan bû, tabî bê ku tu aliyekî were bidûrxistin, tu aliyekî were paşgoh kirin. Ev mühim e ji bo rêveberiya xwe ser. Di hemû daxuyaniyê xwe de aynî tiştî dibêjin. Yani tu hêzên li Sûriyê yan jî milletên li Sûriyê neyne dûrxistin. Destûra Sûriye ya nû divê bibe destûrekê ku mafê tevahî pêkhate, mafê tevahî bawerî û mezhebên li Sûriyê biparêze. Em bang li tevahî hêzên siyasî yên niştimanî li Sûriyê dikin, xîtabê xwe bikin yek, ji bo sazkirina destûrekê Sûriyeyî ya niştimanî hevgirtî bin, da ku em ji zihniyeta desthilatdariyê ya ku rejîma berê li ser me meşandiye rizgar bibin. Yani hemî kêmenetewên li Sûriyê, milletên li Sûriyê, ol û baweriyên li Sûriyê gotinê xwe bikin yek ji bo siberoja Sûriyê, merû bikaribe zorê li desthilatdariya îro ya Ahmed Colanî bike ku xwe fers kiriye li ser desthilatdariyê. Niha tabî Sûriye bêxwedî ne, hêzên ku Ahmed Colanî anîne ser kar, heteşê anîne ser kar hene, yek ji wan jî İngiltere'ye, Amerîka'ya, Fransa'ya. Cîgirê Donald Trump çi dibêje bang li dewleta xwe dike. Yani dewletê yekbî yên Amerîkayê divê em civakên dîrokî yên li Sûriyê bi tenê nehêlin, em mafê wan bixin bin garantiyê dibêje. Kî dibêje? Vance. Tabî divê naberê de rexneyên pir ciddî li rêveberiya îro ya li Sûriyê kir. Vance di hevpeyvînekê li gel Fox Newsê de dibêje welatê wî hêzên Amerîkayê li Sûriyê ji bo parastina kêmenetê wan gelekî tişt kirine. Em dikarin di warê dîplomasî û aberî de hêjî bikevin nava xebatên ciddî. Vance diyar kir ku divê rêveberiya dewletên yekbû yên Amerîkayê bi bîr bîne ku li Sûriyê bi kî re dide destîne, divê parastina van civakan were kirin. Yani ew dibêjin civakên dîrokî, yani civakên qedîm ên Sûriyê wisa binav dikin. Vance işaret pê kir ku Washington bi hevalbendên xwe re diaxife, yani hevalbend behsa Kurdan dike, behsa Qesedê dike. Washington li pişt perdê kar dike da ku desthilatê Şamê ya tundrew teşwîq bike ku civakan biparêze, mafê wan misoger bike, bixe bin garantiyê, dibêje alîkarê Serok Donald Trump. Divê naberê de bi qasî sed rêber û rûspiyên durziyan jî çûn İsraîlê dişêwirin, niha ew behev dişêwirin, çawa dibe? Siberoja Sûriyê, niha şerîetê wê derê, sîstema İslamê were wê derê, em wekî durzû yan jî milletê Kurd, ew milletê Kurd jî bisilman e. Bu rojê ez bi hevalekî raxifîm, ez dibêjim li Rojava hunermend e. Ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê hemî bisilmanin, Kurd çawanin, oldarin, xwestinek atmosfera civakî ya li wê derê fêr bibim ya sosyolojî. İja dibêje erê em bisilmanin ama em bisilmanên azad in. Mesela. Erê herkes bisilman e. Ne herkes yani ne marifetê jî merû bisilman be. İnsan heye
به باوریه انسان هی باوریه خب اولید نتینه یعنی رز و حرمت مروان دویج هر کسی راه به هر کس نمجبوره مسلمان به جبروی که وقتی که مرو قانونا چید که دستور بنگین چید که مجبوره مرو لگوری هر کسی چید که ها کی مالا خدا مسلمانه کی اسلام پکتینه سر چاوا بلا پک بینه نه مسئله ایجا سد ریبر و رسوپین درزیان جید و چارچوبه ده جبو کو بکاربن د ریوبریا شامی ده ببن خودی بریار چونه اسرائیلی و درین هاف دیتنا پکتین اف جمیمه وزیر پاراسنه ترکیه یاشار گولر جید بیجه هیچ زمان خوان نگوهرندنه ناوی ملته کمیل مسریته دولت ترکیه دولتی کی تروریسته herkes zane teröre hatta davi pektine 7 sal ser millete me pektine ez via bu suçdarkirne navejim ez via delil u ispat hene ku devlet Türkiye terörizme ki pir ciddi pektine 7 salın ser kurda u qirkirne ki ciddi meşine ama çitke ji bo xwe biparêze navê Kurdan dike terorîst rêxistin û partiyên Kurdan weke terorîst nîşan dide diplomasiya xwe ya li temamê cîhanê de îş û karê xwe berdaye sirf Kurdan reş dike di vê naberê de dîsa mesela qaşo pêvajiyekî aştî heye dibêje rêxistina terorê rêxistina terorê PKK kengî vana navê xwe zimanê xwe diguherîne nizanim ha pêdiviya Kurdan bi guherîna zimanê we heye ew jî meselekê din e yani buna bela ketine derê Kurdan hakikaten bela ne merû nedikare ji wan xilas be û merû nedikare wan têk bibe ya pir ecêbin dibêje rêxistina terorê ez dixwazim gotinê wan bibêjim ji bo li serê Kurdan keve ku ev însanê li hemberî me mexluqatên li hemberî me ji nezaketê ji medeniyetê para xwe negirtine ji mirovahiyê para xwe negirtine yani min gava din ji were got belkî dengê min ne baş bû yê deyndarê Kurdan ew in ê ku divê bidin Kurdan ew in ê divê lêborîn bixwazin ew in ama mirovan dixin rewşekî wisa ku mîna ku mirov mecbûr bimîne biçe teslîm bibe mesela hê jî bank li Kurdan dikin divê werin teslîm bibin teslîmê edaleta Tirk bibin ya serê we bixwe tevê edaleta we û edaleta Tirk û edaleta dewleta we jî yani dewleta we bila ser û bin be tune be di nava dunyayê de qira we were ez basa milletê Tirk nakim basa mantıqa dewleta Tirkiye dikim yani ev mantıqa ku li Tirkiye ava biye li ser tunekirina Kurdan divê qira vê dewletê were ji ortê rabe dewleta Tirkiye heta bi vî mantıqê ji ortê ranebe tu huzur ne ji milletê Tirk re heye ne ji milletê Kurd re heye ne ji milletê din re heye veya divê em serî set bikêjin wê qenaetê ku mantıqa îro hişmendiya îro ya dewleta Tirkiye ne müsaide ji bo ku millet karibin bi hev re bijîn ma ji milletê Tirk çi gotiye na milletê Tirk jî wekî milletê Kurd mağdurê vê sîstemê mağdurê vê dewletê ye belkî herî zêde jî milletê Tirk mağdur çünkü milletê Kurd bi şeklekî dikare azad be dikare vekişe dikare cuda be dikare Kurdistaneke serbixe azad ava bike en qenebe dixada navnetewî de mafî heye ama milletê Tirk tam mahkumê vê desthilatariyê biye ya ez wisa difikirim ê min bi van çar gotinê min jî zira nagîje pêvajoyê pêvajoya ku azadiya min têda tune be ez çi bikim pêvajo mer wextê dibêje yani ev süreç pêvajo divê pêşî azadiya vê milletê mağdur were garantîkirin şer em ji xwe ji berî ve li dijî şerin kesî negotiye em dijî şerin ji xwe em antimîlîtarîst in em dijî şerin em alêgirê aştiyê ne ama aştiya ku mafê me têde were garantîkirin mafê me wextê heqê me hukûqa me azadiya me nebe garantiye çi bikim ji wê aştiyê aştiya çi yani çima bi dewleta Tirkiye re li hev werim na dewleta Tirkiye kujer e qatil e êrişkar e ez pê re bi şertekî li hev têm bi şertê ku
لێبۆرین بخوازە ji ber hemû tiştên ku kirine. Divê qebûl bike ku siyaseta wî ya înkar û îmhayê îflas kiriye. Yani heta wisa nebe mirov çawa bikaribe li hev were, li hevatin wisa rehet e. Yani ez bixwazê ra nadim pêvajo, yani pêvajo bila her devam bike. İja Wezîrê Parastinê Yaşar Güler dibêje rêxistina terorê PKK hemû dûvikên wê yên ku li coğrafyên cuda çalakiyan dikin divê destpêkê biryara fesehkirinê bidin, yekser bê merc û şert çekê xwe radest bikin. Yani silahê xwe bînin teslimê dewleta Tirkiye bikin. Binêrin. Yani dûvikên wê yên hemû coğrafyên cuda yên cîhanê yani ha. Yani li kudra dünyayê Kurd hebine, silah destê wan de hebin, parastina xwe bikin, hemî warin çekê xwe teslimê dewleta Tirkiye bikin. Başka abi, başka çi dixwazî? Rihê me dixwazî, canê me dixwazî, çi dixwazî, namusê dixwazî, çi dixwazî? Gotina Osman Beydemîr bila biçe ji wan re. Ewa dibê hat tövbe estağfirullah. Tiştekî wisa dibe ya. Hakikaten yani van insanana yani hevalên li zindanê de ji xwe zanin. Wextê ku hêzên dewleta Tirkiye tên dixwazin mirovan teslîm bigirin, pêşî ji te tavîzan dixwazin. Mesela tu wextê qiyafetên tek tîp li xwe bikî, pêşî tu her tiştê red dikî. İşte re dibêje tu qiyafetê tek tîp li xwe bikî dibe em qarşî te nabin. Tu dibêjî tamam ya senekî ji navberên bidin îşkence. Tu qiyafetê tek tîp li xwe bikî îşkence dibe du qat. Paşê işte re dibêje tamam. Ez serê spî hatin tu bikeve hezirolê em qarşî te nabin. İja te tavîza yekem daye. Tu tavîza duyem didî ew îşkence derdikeve sê qat. Tu tavîza sêyem didî çar qat. Her ku diçe te tamamî teslim digire û îşkence jî tim dewam dike. Ya rast yani insanê bi spor êk heketine zindana dibêje. Ez bixwe nekedime zindanê. Niyetekî min ê bikevim jî tune hevalên ku di hepsa da pir mane dibêjin. Li hepsê bi tu awayî divê tu tavîz nedî. Tavîza yekem te da li pêr heftê. Merov nikare tavîz bide. Yani ji heq û hukûqa vî milletê Kurd merov nikare tavîzan bide. Niha daxuyanî HPG heye bi vî rengî êrişên dewleta Tirkiye bi dijwarî berdewam dikin. 13-14 adarê qadên berxwedanê yên Goşînê, Berêzînê, Lolan, Kendekola yên herêma Xakurkê 4 caran, qada yek malê ya herêma Garê carekî, qada berxwedanê Bêşilê yê herêma Metînê carekî, bi giştî 6 caran bi balaferên şer hatine bombekirin. Êrişên bi çekên giran, topan, obûsan dewam dikin. 13-14 adarê qadên berxwedanê yên Kendekola, Berêzînê, Şehîd Şerîf, Lolan herêmên cuda yani Xakurkê jî 37 caran hatine bombekirin. Qadên Girkê Reşîd qadên derdora wî jî heta Garê dirêj dibe 44 caran. Ya 37 caran deverê cuda, 44 caran deverên cuda, 330 caran jî li Metînayê Bêşilê herêmên cuda. Bifikirin ya behsa 330 cara dikim. Qadên berxwedanê yên Girê Amediyê, Girê Bihar, ên herêma Şehîd Delîl 366 caran hatiye bombekirin. Bi giştî di nava du sê roja da 377 caran bi çekên giran bi top obûsan hatine bombekirin. Dejmara bibêjin ev terörizm nene çi ye? Mirovên ku di nava agirbestê de bin. Vana hakikaten bêexlaq. Ew gerîlayên genç, ciwan niha di nava pêvajoyê agirbestê de ne. Şer nakin. Xwe amade dikin ji bo kongreyekî. Ev dewleta terorîst êrişê wan dike. 377 caran bi obûsan. Kî red dike bila were vê derê? Bila bêje. Mesela hêzên gerîla tabii mecbûr mane li gorî imkanên xwe bersiv bidin. Doh saet nehan de qada berxwedanê ya Girê Amediyê li herêmên Zapê filan dibêje çeperê me hatin bombekirin dibê me jî bersiv da bi drona kamîkaze li konekî dagirkeran xistine. Hêzên yê jî astarê jî bi çekî nîv otomatîk mudaxileyê dagirkeran kirine. Yani ji vê rewşê re merov çawa çare bibîne nizanim. Hêzên gerîla agirbest îlan kirine ama dewleta Tirkiye heta da wî êriş dike. Hevan nav. Niha tiştek ku merov dikare bike di destê me de wekî îmkan tiştek maye. Xuya ye ku hêzên gerîla êdî dawî li şerê çekdarî tînin wisa xuya ye. Min ji
Yani herkes zane. Daxuyaniya Rezar Cemil Bayık jî wisa xuya dike. Êdî derbasî kongreyekê dibin. Di kongrede Partiya Karkerên Kurdistanê feshekirina xwe îlan dike. Biryar dide ew çekandayîne ama êdî aliyê wî yê teknîkî çawa çêdibe detayî wî em tam nizanin. Lê mücadele tekoşîn daxwaza mafan wê tim berdewam bike. Êdî ji vir û şên ve kîjan rêbazan ez nizanim. Yöntem, rêbaz, merov çawa dikare biceribîne ez wî nizanim. Ama rojên me yên dîrokî niha Newroz pêşiya me ye. Rica min ji her kesî ew e di Newrozê de daxwazên netewî derbixin pêş. Mafên netewî derbixin pêş. Perwerdeya bi Kurdî yani ji dibistana sêretayî heta dawiya üniversite veya mecburî ye dewleta Tirkiye pêk bîne. Ha em dikarin bi tena serê xwe jî pêk bînin ama çima? Ez bacê vergî didim dewleta Tirkiye ya. Selahattin Demirtaş dibe dewleta Tirkiye ya me Kurdan ejî. Tamam. Tamam. Xwezî bila dewleta me be. Ama divê baca ku vergiya ku ez didim dewleta Tirkiye wekî xizmet li me vegere. Wekî ez naxwazim wekî xizmeta asîmilasyonên li me vegere. Ez pere didim dewleta Tirkiye jî zarokê min asîmîle dike.Ema wisa dibe wê demê tê manî ku ez bi perê xwe asîmîle dikim. Ama ez baca ku didim dewletê dibe wekî xizmeta perwerdeya Kurdî li me vegere. Ev şert e. Yani nîqaşa wî jî çênabe. Birê Selahattin Demirtaş min peyama wî xwend ama yani ya rastî ez pir jî hez dikim. Selahattin Demirtaş yani kêfa min ji tarzê wî siyasetê re tê ama ji ber ku niha nel dervaye ez pir nikarim rexne bikim. Fakat merov bêriya nivîsî wî berê dike. Merov li siyasetmedarê Kurdan digere ê ku hinekî serê wan tîkin. Tabii merov dixwaze bibîne. Merov li siyasetmedarê Kurdan digere ku tavîz nedin dijmin. Dewleta Tirkiye dijmin e. Ez gotina dijmin bikartînim. Ez bikartînim. Dijmin çi ye? Ez bawer dikim ji gotina ew ê tê. Dijî min. Yani dijî min, dijmin. Dewleta ku li dijî min be dijminê min e. Çünkü li dijî hebûna min e. Yani ez wisa fehm dikim. Mesela me dixwast Selahattin Demirtaş navê Kurdistanê pir xweş bilêv bike. Mesela dibêje Kürt bölgesi. Ya çima dibêjî Kürt bölgesi yani? Kürt bölgesi çi ye? Yani çima bi rehetî ez nikaribim navê herêma xwe bêjim. Ya navê herêma min e. Tamam ne dewletê Kurdistan vêgavê ama herême navê wî heye. Ji bo navê Kurdistanê bi 100,000 însanan canê xwe dane. Nebe bibêje Kurdistan ya. Basit yani tiştekî. Yani ji bo îro tu navê Kurdistanê tu dibêjî ji bo xatirê pêvajoyê ez yani xatirê pêvajoyê ew pêvajoya ku encama wî da navê Kurdistanê ne bilêvkirine çi bikim ji wê pêvajoyê? Em çima pêvajo çê dikin ji bo ku em bikaribin navê Kurdistanê xweşik bilêv bikin. Em dawa mafê Kurdan bikin. Hemî armanca me ew e. Wekî din ji vê pêvajoyê armanca me çi ye? Çi ye? Ji ber vê yekî Rêzdar Selahattin Demirtaş em jî hez dikim. Temam. Tarzê siyaseta wî jî em hez dikin ama divê gotina Kurd, Kurdistan heta dawî bikarbîne. Maneviyeta wî heye ji bo me mihîm e. Mihîm e. Hevan ez xatir civab bixwazim. Ka ez hinekî li ajansa binêrim. Ez li peyamê we jî binêrim. Ka hûn çi dibêje? Nizanim yani va fikrê min e. Ji xwe re pir saf samîmî fikrê xwe dibêjim yani. Çi bikim? Heybetullah Taş dibêje dewleta Tirk her tim êriş dibe ser hevala ew reş heta kengê dewam dike heta ku teslîm bibin. Ez te re rast bêjim. Yani dewleta Tirkiye dixwaze hêzên pîroz ê milletê Kurd teslîm bibin. Çünkü
Teccar ki taviz da tamam e. Edi peyvite. Gerek tu taviz nedi. Gerek Hezen Kurdistan'ı Hezen gerilla dikarin şerbedin ravastandın elbet ama ji daxwazên netewî Kurda tujar taviz nedin. Direkt. Yani gotinên Kurd, Kurdistan, mafê netewî, perwerde, xweserî. Mesela xweserî tiştekî pîroz e ya. Millet divê xwebxa birêve bibe. Qedera xwebxa tayin bike. Mirovên Kütahyayê çî şîvan li Amedê ya. Çî şîvan li Amedê heye werin Kurdan birêve bibe. Em ehmeqin, em gerî zekalî ne. Ew tên me birêve dibin. Yani em jî civakekin, em jî li Amedê ne. Yek ji me dizî bike, xirabî bike, dibe asayişa me ya navxweyî hebe. Polîsê me navxweyî hebe. Polîsê me dibe zarokê me yê Amedî bin. Yani bana hemî dibe em derbixin pêş yani. Avuse yani tüccar em nikarin taviz bidin. Ez bawer dikim mücadele tekoşîna Kurd û Kurdistanê ve divê noktê de devam bike. Mam ji bo Mazlum Abdî Kolanî piştî destûra Sûriyê çawa dinirxîne? Ya destûra Sûriyê ez bawer dikim peymana ku hatiye imzêkirin di navbera Colanî û Mazlum Abdî de ew ê dewam bike. Hêzên navnetewî di dewrê de ne. Yani merû pir derheqê Sûriyê merû pir nekeve nava tirsê. Niha Hakan Fidan ev çendekî ye li Sûriyê jî digere hewl dide meselê xirab bike. Mesela dibêje ez ji em hatine vê derê ji bo me xwestiye ji rêveberiya Sûriyê mafê Kurdan bixe bin garantiyê. Derê wî tu hatî Sûriyê ji bo mafê Kurdan bixî bin garantiyê. Yani ji te napirsin ka tu kî law welat heb pêşî li Tirkiye mafê Kurdan bixe bin garantiyê. Li Sûriyê 2 milyon Kurd hene ama di çarçoveya sînorê fermiyê Tirkiye'de 3 milyon Kurd hene. Ka pêşî destûra bingeniya Tirkiye biguherîne. Pêşî mafê Kurda li Tirkiye bixe bin garantiyê paşê here Şamê. Ma Şam bi te maye mafê Kurda. Mafê Kurda ê Sûriye bi te maye ulan. Pêşî here Enqerê. İja hemî ja tên dereva dikin, manîpüle dikin. Fitne fesadî çê dikin. Yani merûv heqeten divê merûvê wek nebe ya. Merûv rê nede van însana ya. Çi yani? Na hevando mesela li Sûriye dibêjim idî Rojavayê Kurdistanê statî wî hatiye naskirin. Diqeta navnetewî de li cem İngîltere, Amerîka, Fransa, li cem welatên Ereban êdî bi îmzakirina Colanî re jî ev êdî bû fermî. Yani êdî jê veger tune ye. Ez wisa difikirim şerê navxweyî dibe ku li Sûriyê çê bibe çi dibe bila bibe êdî veger tune ye. Mesela şerê navxweyî dikare çê bibe. Elewî serî radikin, Durzî serî radikin, Kurd wê şar bikin belkî li hember rêveberiya Şamê her çend nexwazin jî. Ama êdî tu gihîştî qonaxekî, tu ji wî venagerî. Ancak tu dikarî pêş de herî. Çi dibe bila bibe li Rojavayê Kurdistanê xweserî wê pêk were. Êdî tu kes nikare pêşî lê bigire. Mesele biye meselekî navnetewî hevan da. Mesele wextê bû navnetewî tu nikarî pêşî lê bigirî. Anha sistema ku em dixwazin, mesela perwerdeyiya Kurdî, bi kurmancî, müfredata kurmancî, daîreyên dewletê, bürokrasiya dewletê a rêveberiya xweser hemî bi Kurdî ye. Yani sistemek rûniştiye. Tu viya nikarî xirab bikî. Kî viya xirab bike dibe dijminê Kurda. Qira nabe çû. Ez nabêjim ez siyaset evê jî nakim. Yani pir berdêl hat dayên. Ez behsa wî jî nakim. Hin welat hene milyona hatine kuştin. Pir berdêl jî dane ama encam bi dest nexistin. Ez behsa wî jî nakim. Yani me berdêl neda bajî ew heqê me bû. Me berdêl daye jî heqê me, me berdêl nedaye jî heqê me. Welatê xelkê qet yek însanekî nayê kuştin dîsa jî heqê xwe bi dest dixin. İnsan ji hev cuda dibin bê kuştin bê mirin. Yani mir mecbûr e bimire yani. Tu dikare bê mirin jî meselê hel bikî. Îşa ji bo wî dibêjim Rojava nexeme bila bala we li ser pêvajoya li Tirkiye ve ji kerema xwe re
حقی کرد کردستانه حقی کردین می باکوری کردستانه چقدر دستی و هی بین زمان گوتنین کردستان دائما مشروع بکن دو گوتنین خدا آخفتنین خدا تم ببیجن ترکیه کی بتر و گرت تو گوتنا کردستان جرا بیج کو اوجی فر به گویی فر به میجی فر به اون در تکیه تلویزیون ترکا و که روشنبیری Kürt bölgesi ne bejim Kurdistan'a ew der meru bibêje bila fêr bin ji hinek wekîlê me dem partiyan et bêjim bölgeye gittim bölge kudir e ya çi bölge o ya yani merov pêdivî bi civîna heye konferansa heye merov zimanekî xwe hevbeş çê bike hevan no et bêjim bu qisa bes e xatir ji we bixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş Slav